سلێمانی ئەمڕۆ خەڵاتی کایە دەبەخشێت بەدوون دێک لە خۆراگری سیاسەتمەدار و هونەرمەند سەلاحەدین دەمیرتاش. Yıkılmış hesabın ahız bertabe. Bir öpücük istedim hayrat-ı babe. Yabancın değilim kısmam eteme. Ne durum ne nizim ciran eteme. داوا لە بەڕێز کاک مەلا بەختیار دەکەین بفەرمێ بۆ بەخشینی خەڵاتی کایە. با بەڕێز نادر یەڵدرم جێگیری هاوسەرۆکانی هەدەپە کە میوانی بەڕێزی فێستیڤالە بفەرمێت بۆ وەرگرتنی خەڵاتەکەی. صلاحالدین زۆر هاوڕێی منە زۆر لە ژووری مەکتەبی سیاسی تابلۆیەکی ئەو کە بۆی هێناوەم هەڵم واسیوە زۆر خۆشمەوێ زۆرش دڵم تەنگە بۆی کە لە زیندانە زۆر ئێمە بە تەمابوون زیندانەکانمان بربەن بە تەمابوون ئازادی بۆ زیندانەکانمان بێ کەچی وا خەریکە گەمارەوە خەنە سەر خۆمان لەسەر ئەوەی کە ئێمە سوورین لەسەر ئازادی سوورین لەسەر ئازادی ئەمجی سەرناوێ پارتیامە HDP تایبەت سەرناوێ ڕێهەڤاڵ Salahattîn Demîrtaş سەریدا کەسێن ku کەداوان ji bo ev şev derbas bû ev festîval derbas bû em spasiyê xwe pêşkêş dikin. Taybet ji zindana Edirne silavên germ ên rêhevaltî ên şoreşgerî ên hunermendî ê Salahattîn Demîrtaş ji bo hemû rêhevalên li vir ji bo hemû dost û hunermendê li vir. Silav û dawxwaziyên serkeftin ê rêheval Salahattîn Demîrtaş ji bo hemû gelê Silêmaniyê ji bo hemû gelê Başûr ji bo hemû gelê Kurdistanê em dixwazin îşev dîsa pûara parve bikin. Biraderên hêca taybet têkoşîna azadiya gelê Kurd da ji bo çerenûsa pirsgirêka gelê Kurdistan da rol û rista hunerê pir giring e pir pêşte ye. Nava hemû çalekên hunerê da jî taybet rol û rista sînema pir giring e. Ji ber wî jî hunermendên Kurd sînemagerên Kurd vê hêlê da yek ku ket dane ji Mehmed Akso ji Yilmaz Güney ji Xelîl Dağ ji hemû hunermendên û sînemagerên cudara ji birêz Kerîmî şexsê wan da em serkeftin ji bo hunera gelê Kurd dixwazin sînemaya Kurdî dixwazin. Dîsa jî dil û can bi hezkirinê herî mezin bi germahiya dilên Salahattîn Demîrtaş em we hemûya bi rêzdarî silav dikin bên serkeftin ew ê gelê Kurd be ne zindan ne jî rêbazê cuda ew ê têkoşîna me tüccar ji bo azadiyê nedeseknandin. Ew ê serkeftin ê me be serkeftin ê gelê Kurdistan be her bijî Kurd û Kurdistan. Slav û rêz. خەڵاتەکەت پیرۆزە زۆر بەخێر بن فەرموو Bir öpücük istedim hayrat-ı babe.
خەڵاتی دووەممان